Tirkiye ku nihalê di jî pekekî operasyona berfirehiyê esmanî û bejhehiya derşinorî daye destpêkirin, di heman demê de sinyalê operasyoneke bo ser Rojavayê Kurdistanê jî bilêv dikin. Serokkomarê Tirkiye Erdogan di 23 Nîsanê de dema ku operasyona di jî pekekî hatiye destpêkirin ragihand ku ev destûrê nade ne li Iraq û ne jî li Sûriyê korîdora terorê bêava kirin û evî yekrêziya xelka wan welatan biparêzin. Ew daxuyaniya Erdogan weke ku tê bo ser Rojava operasyoneke bê li darxistin tê nirxandin. Bibûşina beşek bi sporan taybetî Tirkiye ji bo ku bersivê bide rêveberiya Biden, dê operasyoneke li ser hêzên YPG pêk bînin û dê wê yekê demeke nêz de jî bike. Tabii Türkiye hemen güneyinde cereyan eden Tirkiye geşlerin li ser Sûriye rû didin jenêzik ve dişopîne. Serokkomar Erdogan ji ragihand eger rojên pêşiya de li dijî Tirkiye gefek çêbe, dê Tirkiye berê xwe bide rojhilatê çemê Firatê. Niha gerek zêde ye ku Tirkiye mudaxeleyê herêmê bike. Taybetî jî wekî bersivdayînek bû daxuyaniya Biden ya derbarê genosîda Ermenan de Tirkiye dê operasyonekê sinodarkirî bibe ser hêzên YPG ku Amerîka wekî hevkar dibîne. Li gorî pisporî saziya lêkolîna Rojhilata Navîn Orsamê Oytun Orhan jî ku balê dikîne ser alûziya navbera YPG û rejîma Esad de dibêje, ev yek dê be sedem ku Şam û Enqere nêzîkî hev bibin û di jî YPG bi Esad û Rûsyayê re hevkariyek dê ava bibin. Lêbelê Tirkiye bi tena serê xwe nikare müdaxaleyekê li ser Rojava pêk bîne. Bütün dikkatleri Suriye'nin doğusuna, Fırat'ın doğusuna yönlendirdi. Nal rojhilatê çemê Firatê di navbera rejîma Esed û hêzên YPG de şer û pevçûn her çiqas rawestabin jî dê rojên pêşiya me de careke din gur bibin. Helbet şerê di navbera rejîma Esed û YPG de dêpkerê Tirkiye tê û Enqere û Şamê nezî hev dike. Niha Tirkiye bi tena serê xwe nikare operasyoneke li ser YPG pêk bîne. Lêbelê nêzîkatiya Enqere û Şamê û hevkariya Rûsyayê dê rê li ber operasyoneke Tirkiye wek ku berê xwe dide ser YPG. Herwiha pispor amaje pê dikin 26 Golanê di hilbijartinên Serokdewletî yên li Sûriyê de encam dê nexşariya Tirkiyeyê bo operasyoneke ser Rojavayê Kurdistanê jî bide diyar kirin. û pispor dibêjin bi egerek zêde rejîma Esad piştî hilbijartinê dê zêdetir berê xwe bide ser hêzên Kurd û ev yek jî dê pêşiya operasyona Tirkiye bo ser Rojava veke. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.